Navî min Nûcîn Elî ye. Noka em ê bin çadira de ne. Em ê ji malê xwe derketine zilzal çêbî. Em wadekî pir çetin de ne û vê qiçkê di me jî hene. Şîr û hefode jî ser milet qut bûye. Hîn berî zilzal de çê bibe tişta nêne têke vê Şêx Meqsûd firqê çarê. Îşte em wadek pir çetin de ne. Em dixwazin tişt derbazî vir bê û vê wada rehet bibe em hen malê dixwe. Em wadekî pir çetin de vir derbas dikin. Em dixwazin firqê çarê tişta berdê Şêx Meqsûd şîr û hefode û gi tiştî malê qiçkê di me tijê kêm nebin, nexweş nebin. Ne eterê wan me milet tev de hano bûye. Şîr bernodê û şîr biha kirine, hefûde biha kirine, tişt biha ye. Tiştî biha kirine vî qiçkilê çûçek. Zembê qiçka tune ye ferqê çolê vî qiçkilê çûçek. Wela.